Bi rêya Skype'ê ji bajarê Qamişlo şirovekarê siyasî Azad Hiso beşdarî bultena me dibe. Birêz Azad dema baş be ji xwe dewleta Tirk a dagirker ji cotmeha sala borî ve êrîşên dijwar balafirên şer û bêmirov li dijî binesaziya herêmê dewam dike û ew êrîş heya niha jî berdewam dikin. Armanca sereke ya dewleta Tirk a dagirker ji em bêjin armancgirtina saziyên xizmetguzarî û binesaziya herêmê çi ye? Dem baş bo we ji bo hemû temaşevan û guhdarvanê we. Bi rastî yanî heta niha ka dema dewleta dagirkeriya Tirkiyê herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hedef digirt, destpêkê ji xelkê wek raya giştî re digot ez li hêzê eskerî dixînim. Di van demê din de hat xuyanîkirin ku ne tenê hêzê eskerî hedef tên girtin, saziyê sivîl û wargehê ku wek çavkaniyê ku milet jê wek cê enerjiyê, cê xwarina gel yanî binesaziyê hedef digire. Ev ji me re dide xuyanîkirin ku dagirkeriya Tirkiyê dixwaze ji hundirê xwe re bide xuyanîkirin ku hîna xwedîhêz e, hîna kare hinek çareseriya ji bo hundir bibîne. Û ew kêmaniyê di hundirê Tirkiyê de di milê aborî, di milê pêxîrtengiya ku li Tirkiyê hatî çêkirin, dixwaze ji ger re bide xuyanîkirin ku sebebê wêna şoreşa a Sûriyê û yanî avakirina ku herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê di wek Rêveberiya Xweser hatî avakirin, dixwaze vêna jî ji gel re bide xuyanîkirin gelê xwe. Û vî rengî wek navendê ê aborî, navendê cê xizmetgozariyê di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hedef digire. Ji xwe em giş zanin di vê yanî ev şerê cîhana sêyemîn de şerekî aborî li yanî tê meşandin li hemû cîhanê û taybet li li Rojhilata Navîn. Tirkiye jî ana di hundirê wê pêxîrtengiyê re derbas dibe û ezme û krîz di hundirê Tirkiyê re derbas dibin. Yanî doh hat diyarkirin yek dolar 31 lîrê Tirkiyê derbas kir. Ev cara yekemîn di dîroka Tirkiyê de wilo tedexum li cem wêna çêdibe û ez ez yanî ezme pêxêrtengiya aborî li cem wa çêdibe. Û di milê din de jî derbeyê mezin di aliyê eskerî de Tirkiye dixwe him di herêmê azad de him jî di herêmê ku çetê xwe şandinê van herêmê ku şer tê de hene him di Sûriyê de him derveyî Sûriyê de. Di milê din de jî aliyê siyasî de jî Tirkiye pir derbê mezin di nav hêzê navnetewî û dewletê din de pir derbê mezin xwarine. Di aliyê em bêjin diplomasî de jî Tirkiye tune bûye. Yanî hêdî hêdî Tirkî ber wan jêr dibêjin duwel alem salis yanî ew dewletê feqîrî ku bêçare dimînin. Ji ber wilo Tirkiye dixwaze li derdorê xwe xîne û ji hemû hêzê dir bêje bi ez hîna heme, ez xwedîhêz im, ez karim hinek çare ji bo we jî Birêz Azad tu encamên civîna ewlehiya neteweyî ya ku diho li Tirkiyê hatibû lidarxistin çawa dibîne? Yanî ew jî civîn û hemû hevpeymanê Tirkiyê bi hêzê derve re tenê hedefa wêna tinekirina Kurda û tinekirina herêmê herêmê Kurdî û rêveberiya xweser tune bike. Li vir bi, li Başûr bi, li Rojhilat bi, li Bakur bi, li Ewropa bi heger ana wek em bêjin hêzek Kurdî wek rêveberîkê îlan bik wê wê Tirkî di wê derê de pir pîlan û û mesele tedexulata bike nahê li gor rêveberî li wê derê bê avakirin. Belê ji xwe birêz Azad ji dîrokê ve û heta niha dewleta Tirk hewl dide gelê Kurd qir bike wan di komkujiyan re derbas bike. Tu berxwedana gelê Kurd vê demê li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker çawa dinirxîne? Yanî gelê Kurd rastiya xwe nas kir. Ji salê 80 û vir de bêhtir xwe xwend, dîroka xwe nas kir, dîroka herêmê nas kir, zane kî xwediyê herêmê ye, çawa jiyan kirine em û biraderê xwe yê Ereb, Xiristiyan û Ermen me di va herêma çawa xwe bi rê ve dibir di dîrokê de. Di vê derê de bêtir Kurd şiyarbûnek li cem wana çêbû, parastinek xurt hat avakirin. Him li deştê û him li çiya Kurd xwe komî ser hevdû kirin û yekîtîk hat avakirin, yekîtîk fikirî hat avakirin. Di milê eskerî de bûn xwedîhêz, karîbûn ji ji yanî ji hêzê derve û ê hundir bidin xuyanîkirin ku xwedî heq in, xwedî yanî ew li vê herêmê jiyan dikin, dîrokek wana heye, emrê wê. 12000 sal berî zayînê û bêhtir in. Ji ber wilo aneka dewleta dagirker bi hemû hêza xwe êrîşî ser rêveberiya xwe ser dike. Me dît çawa di milê Efrînê çawa dagirker kirin û hemû hêza xwe di wê derê da şixulandin. Di serê Kaniyê û Girê Spî jî bi vî rengî çi hêza wê hebû daxist meydanê. Di Cezîrê de û di him herêmê wek Kobanê û deverê din dixwest vî rengî bide meşandin lê rêbazê Rêveberiya Xweser hatî guhertin, Rêveberiya Xweser di hemû cîhanê de hatî diyarkirin. Piştî şikenandina DAIŞ li Kobanê û tinekirina wê di Baxût û di hin deverê din de yanî şelker hat xuyanîkirin. Ge Kurd ne ew hêzê ge Tirka ew didan xuyanîkirin ji xelkê re her kesî nas kir ge Kurd aştîxwaz in, xwedîhêz in, dikarin hemû gela biparêzin ji ji terorê wana aramî bihêlin jiyan bikin. Ji bo wilo rewş hat guhertin û ev parastina xurt û gel bi xwe şiyar bû li derdorê saziyê xwe xwe kom kir û bi bi rêveberiya xwe ser re bû yek. Ji bo wilo di demê dawî de Tirkiye nema kar wek wek destpêkê çawa êrîşî herêmê me dikir nema dikar wilo bike. Ev tenê destê wê nadimayî van baleferê xwe dide meşandin, teyarê xwe li li hin devera dixîne. Ew jî ji ber ku Di hin devera di Tirkiyê hêdî hêdî hêza xwe winda dike, him di milê Xezayê di Tirkiyê xwest hinek lîsk bike bi Hemasê re li dijî Îsraîlê û di milê din de jî alîkariyê dişîne ji Îsraîl re. Di wir de jî bin ket. Evaya ji xwe yanî derba herî mezin di wê herêmê dixwe. Ji ber ku Tirkiyê zêde ji xelkê Ereb aciz e, ji mikewinê Ereb aciz e lê ji ber ku Xezayê ji destê Hemas derketa û ji destê Tirkiyê derketaya, Îsraîl gelek alîkariya xwe ji Tirkiyê qut dikir û Tirkiye dibû wek em bêjin herêmek tenê siyahî. Ji bo vê na Tirkiye tev li hevdû bûyî û dixwaze hinek tişt bide şixulandin giraya giştî vegerîne ser vê mentiqa vir û Di wan de re di windayiyê xwe jî ji gelê xwe re bide xuyanîkirin gihîna Tirkiyê xwedîhêz. Belê baş e, gelek spas Azad Hiso şirovekarê siyasî ji bajarê Qamişlo tu beşdarî bultena me bû, gelek spas ji bo nirxandinên we.